Yekemîn Festîvala Wêjeyê ya Firatê ya li Kantona Reqayê bi şahiyeke hunerî û xelatkirina beşdaran duh êvarê bi dawî bû. Festîval di 23 yê Gulanê de ji aliyê Desteya Çand û Şûnwaran ya Kantona Reqayê ve hatibû lidarxistin. Di wê festîvalê de bi şeklekî gelemperî çalakiyên wêjeyî hatin sazkirin, her wisa wêjekarên ji tevahî Bajarên Sûriyê beşdarî wê festîvalê bûn. Di roja sêyemîn ya festîvalê de serdana saziyên Rêveberiya Xweser hate kirin û sîstem û pergala Rêveberiya Xweser ji nêzîk ve hate naskirin. Piştre jî komên gelêrî berhemên xwe pêşkêş kirin, her wisa helbestvanan jî helbestên xwe xwendin û di dawiyê de beşdarên festîvalê ji aliyê Desteya Çandê ve hatin xelatkirin û festîval bi şahiyeke hunerî û gerandina govendê bi dawî bû. Îro em hatin tevlî festîvala bûn. Festîvala ku li bajarê Reqê hatiye lidarxistine di bin serenava Hibra Sûrî ji bo aşîtiyê ye. Ji xwe festîvala yekemîn ya wêjeyê ya Firatê ye. Di vê festîvalê de gelek bername hatin pêşkêşkirin ku yek jî komên govendê yên muzîkê em bijin huner bi awayekî giştî ji helbest ji çîrok hatin xwendin. Kesê ku beşdarî vê festîvalê bûnî Hemû bajarên Sûriyê hema hema Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav xwe de dihewîne. Bi rastî piştî ku bajarê Reqaya ji bin dagirkeriyê hate rizgarkirin bi taybet Rojava, Rojavayê Kurdistanê ango piştî vê rizgariyê em bêjin çalakiyên nû rû bi rû roj bi roj zêde dibin ji çi ji festîvalên hunerî çi ji yên wêjeyî em dibînin ku çalakiyên cuda cuda li bajar têne lidarxistin bi rastî ev jî gaveke pêngaveke bi sûd e. أنا التي لا أعرف الفواصل بينك والوطن.